Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevan e gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Alî Îmran ayet 98 ka Rabbê alemê Çi agahiya dê me em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa di behsa ehlul kîtaba de, di behsa van filih û yehûdiya de Allah Teala tiştna ji me re dibêje. Dibê qul tu bibêje ya Muhammed. Bê ya ehlel kîtabî ey xwediyê kîtabê ehlul kîtab yanî ku filih û yehûdî ne. Yanî gelî vayê ku Allah Teala kitêb dabû we yanî vayê beriya me ku hûn xwedî kitab in weke filla û Yehûdiya. Lîme tekfurûne bi ayatîllahî Çima hûn dibine kafirê bi ayetê Allah Teala? Yanî çima hûn ayetê Allah Teala red dikin, înkar dikin? Yanî vê Qur'anê Van ayetê Allah Teala'yê di Qur'anê de çima hûn qebûl nakin? Wallahu şehîdun ala ma ta'melun. Û Allah Teala şahid e li ser va kirinê ku hûn dibînin yanî zanê wê cezayê we bidê we. Veya ku hûn van ayeta kafir dibin yanî hûn înkar dikin hûn dibine kafirê bi va ayetê Allah Teala Allah Teala bi we dizanê yanî wê cezayê we wê bidê we. Ya Muhammed vê ji ware bêje. Ê Pêxember aleyhissalatu vesselam heta ku li heyatê bû ji van Yehûdî filaha re ev tişt got an negot? Her tim ji va fila û Yehûdiya re digot, Ey ehlul kîtab! Çima hûn bi van ayetê Allah Teala kafir dibin? Ê naxwe divê ku niha îdî alim û arisê pêxembera divê ku misliman jî her tim ji filah û Yehûdiya re vê bêjin. Çiqa liqay filahekî û Yehûdiyekî hatin her tim ji wan re bêjin ey filah û Yehûdîno, ey ehlul kîtabno çima hûn bi ayetê Allah Teala hûn kafir dibin? Çima hûn ayetê Allah Teala red dikin înkar dikin? Allah Teala vê tişta ku hûn dikin dizanê û dibînê. Û vê jî bêje, Qul, tu bibêje ya Muhammed, Ya ehlel kîtabî, ey xwediyê kîtabê, xwedî kîtab yanî ku fileh û yehûdîn, lîme tesuddûne an sebîlillahî, çima hûn berê însana ji rîya Allah Teala dizîvirênin, men amena, Yê ku îman anîna. Vayê ku îman anîne çima hûn berê wa ji rîya Allah Teala dicîvirênin? Tebgûneha îwecen. Ê ku îman anîye hûn dixwazin berê wî ji rîya heq bizîvirênin ba rîya batil va rêya heq bi batilî hûn bidine nîşandan hûn berê wî ji heqiyê vegerênin. Çima hûn Yanî vêya ku hûn îmanê bi Muhammed nayênin û hûn va wesf û nîşaneyê Muhammed di Tewrat û Încîlê de hûn ji însana diveşêrin ê bi sebeb wilo êdî millet misliman nabe. Zafê miletê cahilê miletê wey nezan yaw dibê van alimê me go îman anîbane me jî îman anîbane. Heke rast e Muhammed pêxember bane ev wî va alimê me wê pê îman anîbane ê nayênin naxwe ew çêtir zanin. Berê însana zîvirênin. Wa entum şuheda û hûn bi xwe jî hûn şahidê li ser vî îşî ne. Hûn şahid in ku me di Tewrat û Încîlê de ji we re wesf û nîşaneyê Muhammed gotiye. Hûn zanin ku Muhammed heq pêxember e. Wa ma Allahu bi gafilin amma ta'melun. Allah Teala ji tiştê ku hûn dikin î neyî gafil a. Hay ji Allah Teala ji va kirinê we heye. Vêga li Medînê du qebîlê Ereba hebûn û sê qebîlê Yehûdiya hebûn. Beriya Îslamê bi sed salî zêdetir ev her du qebîlê Ereba Ews û Xezrec ev her du qebîla bi sedsalan bi hevdû re herb dikirin. Va her sê qebîlê Yehûdiya her tim fitne û fesadî dikirine navbera van her du qebîlê Ereba de. Lê belê piştî ku Îslam hate Medînê evan qebîla Ews û Xezrec beriya Yehûdiya îman anîn li Bey'etul Eqebê. Hê pêxember hîcretî Medînê nekiribû, evan her du qebîlê Medînê Ews û Xezreca îman anî, beriya Yehûdiya îman anî. Îmanê ulfiyet û hejêkirin xiste navbera va her du qebîlê Ereba de, Ews û Xezreciya. Jev re bûne bira. Bi xêra îmanê, bi xêra Îslamê dev ji wa herba û wê neyartiya berdan. Îdî rojekê ev Yehûdî dibûrin di ber Qebîla Ews û Xezreciya re gova hineke Ewsî û hineke Xezrecî Misliman wê dê rûniştina û hej hevdû dikin û keyfa wan jev re tê û biratî di navbera wan de heye. Qeherîn. Rabû ew şerê wan ê berê 120 sal berê beriya Îslamê ew şer anîne bîra wan. Ew fitne û fesadiya berê anîne bîra wan, rabû dîsa weke ku birîna wan nû kirin û hindik man ew ê Ews û ew ê Xezrec pev bikevin û dîsa pev re herbê bikin. Hindik mabû ku hevdu bikujin. Êdî Allah Teala ev ayet şiyand. Got ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîna. În tuti'û ferîqen minellezîne ûtul kîtab. Heger hûn biya qismekî komek ji wayê xwedî kîtab ê ku kitêb ji wan re hatiye dayîn, heger hûn biya wan bikin, yeruddûkum ba'de îmanîkum, ew ê we vegerênin piştî wê îmananîna we, wê we vegerênin kafirîne, wê we careke dî wê ênine ser kufrê. Biya wan nekin. Hindik mabû ku ev her du qebîle Ews û Xezrecî ku îman anîbûn, misliman bûn, hindik mabûn ku dîsa pev biçin. Êdî Allah Teala ev ayet şiyan. Allah Teala ev ayet şiyan. Û êdî bi girî û dîsa çûne dest û rûyê hevdû û çûne milê hev. Û tewbe kirin û dev jê berdan ku hindik mabû ku evan Yehûdiya dîsa fitnê têxine nava me de. Heta qiyametê wilo ya. Ku Misliman biya filan û Yehûdiya bikin wê wan vegerêne kafir, ê wan bigêne ser kufrê. Mane di gelek ayetê dinê de jî Allah Teala dibêje dibê filah û Yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Dibê ev ehl dibê van kafira van muşrika xêra we naxwazin, qenciya we naxwazin. Ê îro me çi kiriye? Dewletê Rojhilata Navîn ev 150 200 sala li pey Ewropa diçin, bi ya Yehûdî filaha dikin, di binê NATOyê de ne, di binê Birleşmiş Milletler de ne, Umemil Muttehîde û Ewropa û Yekîtiya Ewropayê de çi bixwazin bi ya wa dikin. Ama mezin Lomanê li dewletê Rojhilata Navîn Quran erê tê xwendin, di her mala mislimanî de Quran tê xwendin, heta di mekteba de jî tê xwendin, di televîzyona de jî tê xwendin, televîzyonê dewletê de jî tê xwendin. Musade dikin ji xwendina wê re, ji hafiztiyê re. Lê belê Quran nakine hakim, nabê anayasa. Anayasa li dewletê Rojhilata Navîn çi ya? Ya vaqa dewleta hemû qanûnê ku Ewropa fillah û Yehûdiya ji me xwestin, em wa qanûna layîqiliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmê tênin di nav xwe de dikine hakim. Ê ava me biya vê ayetê kiribana em nediketine vî halî de. Ve keyfe tekfurûne ev hûn çawa hûn ê bibine kafir? Ve entum tutla aleykum ayatullahî ayetê Allah Teala ji we re têne xwendin. Yaw digel va hûn ê çilo hûn ê bibine kafir? Hûn biya wa bikin hûn ê bibine kafir. Wê we vegerîne ser kufrê. Çawa hûn dibine kafir ya ev ayetê Allah Teala ji we re têne xwendin. Yanî piştî ku ayet ji we re têne xwendin divê ku hûn biya van ayetan bikin. Ve fîkum rasûluhu Resûlê Allah Teala di nav we de ya. Êdî niha Quran jî û hedîsê pêxember jî di nav me de ne. Divê ku em biya va Quran û va hedîsê pêxember aleyhisselatu vesselam bikin. Eger em biya va bikin em nabine kafir. Ku em biya va nekin em ê bibine kafir. Ve men ya'tasim billahi kesê ku xwe bi dînê Allah Teala xwe bigire feqed hudiye ila siratin mustaqim muheqeq hîdayeta wî hatiye kirin ba li rêke rast ba. Riya rast Sirata lezîne en'amte aleyhim Riya rast riya wayê go te ni'met li wa kiriye. Mîne nebiyîne we siddiqîne we şuhadayê we salihîn. Ew ê go te ni'met li wa kiriye, ni'meta Îslamê go te li wa kiriye go pêxember in û siddiq in û şehîd in û salih in. Belê gelê temaşevanan. Bi xêra xwe parve bikin. Vê weşana me ya zindî bi xêra xwe parve bikin bila xêra we bê. Ya eyyuhellezine amenu. Dîsa Allah Teala bang li bawermenda dike. Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Ittaqullaha haqqa tuqatihi. Teqwayiya Allah Teala bikin, heqê teqwayiya Allah bê çilo ye, wilo teqwayiya wî bikin. Yanî îtaiya wî bikin û ti bêemriya wî nekin. Şikrê wî bikin û nankorî û kafirtiya wî nekin. Her tim bila li bîra we bê wî ji bîra nekirin. Wate ku ev ayet hat, eshabî hatin ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam û ya Resûlê Xwedê Got ka qeweta kê ji me heye li ser vî tiştî? Yanî got bê ji binî bila Allah ji bîra me neçê û her tim Allah Teala li bîra me de bê û ti carî em guneha nekin yanî got qeweta kê ji me li ser vê heye? Îdî Allah Teala dewama ayetê şiyand got Fettaqullaha mastata'tum. Di ayeteke dinê de îdî Allah Teala got teqwayî Allah Teala bikin. Mastata'tum bi qasî qeweta xwe. Yanî çiqasî qeweta te pê dikeve tê li gorî qeweta xwe tê bikeve. Tiştê zêdeyê qewetê em te nakin. Na xwe teqwayîya Allah Teala bikin bi heqê teqwayiyê yanî bi qasî qeweta xwe teqwayiyê bikin û wela temûtunna illa we entum muslimûn. Û nemirin illa bi muslimanetî bimirin. Wine musliman bin û bimirin. Yanî ku hûn mirin bila wine ji Allah re teslîm bin, wine ehlê tewhîdê bin, bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah li ser tewhîdê bimirin. Ê min hûn nizanê kengî mirina min ho ya. Ê na xwe her kêlîk li ser Îslamê ba, ji Îslamê dernekeve qut neba deqene ku mirina te hat li ser Îslamê bê. Ê deqeke tenê, saniyeke tenê jî tu ji Îslamê derkevê, a belkî di wê deqê de mirina te hat. Ana deqeke tenê te got kazê me kafir ma çi dibê? Ya wey de hake di wê deqê de mirina te hat, ava tu li ser kufrê çi bî? Êdî saniyekê jî di kufrê re derbas neka, her tim misliman ba, li ser tewhîdê ba, deqene got tu mirî, mirina te li ser Îslamê bê. Û dîsa gelî bawermenda, We'tesimû biheblillahi cemî'en, xwe bigirin bi heblê Allah Teala yanî bi werîsê Allah Teala, bi benê Allah Teala xwe bigirin yanî bi Quranê, bi sunnetê. Xwe pê bigirin cemî'en hûn hemû bi hev re. Û wela teferreqû û jev belawela nebin, jev nebine firqe firqa. Piştî Îslamê re jev nebine qeto qeto, firqe firqa, belawela nebin. Û wezkurû nî'metallahi aleykum û wan nî'metê Allah Teala li ser xwe bêne bîra xwe, Allah Teala nî'met li we kir. Iz kuntum a'daan hûn berê neyar bûn. Fe'ellefe beyne qulûbîkum, ulfiyet û hecêkirin xiste nav qelbê we de. Dêma got ev Ews û Xezrec di qebîlê Ereb a bûn li Medînê beriya Îslamê bi sedsala bi hevdû re herb kiribûn. Şerrê wa dewam bû heta zemanê ku Îslam hate nav wa. Bi xêra Îslamê ku êdî îman û Îslam hat dev ji wê neyartî û herb û kuştinê berdan. Mesela Allah Teala nimet li we kir. Hûn neyarê hevdû bûn. Feellefe beyne qulûbîkum Ulfiyet û hejêkirin kire nav dilê we de. Dilê we pev germ kir, xweş kir. Feasbahtum bi ni'metihi ixwanen Bi sebeb vê nimeta Allah Teala yanî bi sebeb vê Îslamê hûn bûne bira jevra. Ve kuntum ala şefa hufretin minen nari Hûn e li ser kevîka agir bûn. Kevîk. Li ser kevîka agir. Yanî hindik mabû hûn têkevin agirê cehenemê de. Yanî hema ku hûn miriba beriya Îslamê hê ku Îslam hûn miribana ava hûn diketine agir de. Ava êdî Îslam bi we ve hat naxwe hûn li ser kevîkê bûn. Te însan ku mir ku kafir bê ava cê wî cehenemê ye. Hûn li ser kevîka agir bûn. Feenqezekum minha Allah Teala hûn ji vî agirî xilas kirin. Yanî îman kirin nesîbê wan. Êdî biya va Yehûdî û filaha nekin. Biya van ehlul kîtaba nekin. Yê we vegerên we bikine kafir. Yê we dîsa neyartiyê bikine nava we de. Ê îro dewletê Rojhilata Navîn berê dewletê welatê misilmana bû. Çima niha kuştin û harb û û pevçûn ji nava xilas nabê? Ê mezin hindik mabû ev Ews û Xezrec Dîsa pev bikevin. Van Yehûdiya wextê ku di ber wa re borîn, govaya eşq û xweşî û biratî di nav wa de ye, keyfa wa jev re tê, aciz bûn, qeherîn, hesîdî ji wa kirin, ew nexweşiya berê, ew herbê beriya Îslamê ku kirin, anîne bîra wa, ku berê bûn halo bûn û halo dikir, rabû dîsa birîn Weke qemûşka wê rakirin û dî hindik mabû ku pev biçin. Heta wilo Pêxember aleyhîsselatu weselam zû mudaxele kir û sekinîn. Peyra goyî ev ayet jî hat û poşman bûn û çûne dest û rûyê hev û giriyan. Mesela dewletên Rojhilata Navîn jî niha çima Misliman bi xwe bi xwe bi pev ketina? Ji bo ku me va serok û mezinê dewletê Rojhilata Navîn, milet bi yek carê çûn Serok Newilo anîn, Serokê Dewletê Rojhilata Navîn, bi ya Avrupa layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm ji nav kafira anîne nav xwe de û çi xwestin îmze kirin, qanûnê ku xwestin îmze kirin ketine binê NATOyê de, mecbûr e şertê NATO bêne cih. Ketine binê Birleşmiş Milletler de, Umemil Muttehîda, mecbûr şertê wa bêne cih. Avrupa Birliği tişna ji wa dixwazê dixwazin Têkemna Ewropayê, Ewropa şertna ji dixwazê mezin a. Me bi ya fila û Yehûdiya me kir, me ev Quran me ji nav xwe rakir, me nekire hakim. Îro loma em pev ketine va kafira dîsan berdane nav hev. Me pev dine kuştin. Wextê ku em dev ji wa berdin, bi ya wa nekin, qanûnê wa, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzma wa, sosyalîzmiya wa em li nav çavê wa bixin, bavêjine çopê de û em ji binê NATOa wa derkevin. Û em ji binê Ewropayê derkevin û em ji binê Birleşmiş Milletler em bê em we nas nakin. Em ê bi serê xwe bin. A hingî ev zulm û kuştin û wê ji nav me derkevê dîsa em ê bine bira weke berê em ê dîsa bine bira jebra û kafir nikarin hal û vê zulmên me bikin û ev nexweşî wê ji nav me rabê. Heta ku em li Quranê nevegerin Ev îş safî nabe û xilas. Ha kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi. Ha Allah Teala hal û ayetê xwe ji we re beyan dike. Leallekum tehtedun. Hêvî heye ku hûn hîdayet bibin. Û weltekun minkum ummetun. Û bila di nav we de ummetek yanî komek însan, civatek însan hebe. Mezin Allah Teala emir dike, Gelî bawermenda di nav we de bila komek însan hebe ku yed'ûne îlel xeyrî, her tim dawa însana bikine bal xêrê ve, bal qenciyê ve, bal îslamê ve, we yamurûne bil marûfî û emrê însana bikin bi qenciyê. Qencî çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike. Tiştê ku gotî neke neke. Û we yenhewne anil munker û bila men'a însana bikine ji xirabiyê. Gava heramî û bêemriyê Allah Teala kir divê ku men'a wa ji xirabiyê û heramiyê bikin. Ha ve ulaike humul muflihun. Aha ê di kar û qezencê de ev in. Ê ka îro di nava mislimana de hineke ku emrê bi marûf nehiya munker bikin hene? Nînin. Kes serê xwe ji kesî nayê şênê. Ya û eşkere eşkere ji pêr wa ve zina tê kirin. Dengê xwe nakin. Araq tê vexwarin, qumar tê lîstin, faîz tê kirin em serê xwe ji em nayêşênin. Pîrek di nav me de qîza me, cîranê me, aqrebayê me, pîrek rot û tazîn in, ji xwe ne xema me ya. Yaw bêemriya Allah Teala dike, wê heramiyê dike û ji xwe qet em serê xwe nayêşênin. Ji xwe em wî wê heramiyê normal dibînin. Yanî tor gava tu ji wê pîrekê re bêjî heram e, guneh e, ev qiyafet ne qiyafetê îslamê ye, xwe binoxmêne, ji xwe ew jê bixeydê û însanê dî jî wê bixeydin, wê bê ma te çi jê da, ma tu ji nabê, halo normal a. Na. Allah Teala dibê emrê bi marûf û nehya munker bilekin, bila di nav we de komek însanê wilo bila hebê. Belê gelê temaşevanê me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh ve axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemin.